Belê jinka bisilman jî mesûliyeta hevêt ya li xwe hişyar bîtin, xwe ji xeletiyê bide te paş, xwe ji gunehê bide te paş, ew şola baş ewa tişêt biket bêt biketin û hizra qiyametê biket. Heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emir diket Xwedê Teala laneta li wa kesan kirî wa zalama Xwedê laneta li wa zalama kirî ew ê to ku xwe wekî jinkarê dikin û laneta li wa jinka jî hatiye kirin ew ê to ku xwe wekî zalamî lê dikin. Teşebuh Teşebuh xwe wekî wî lê biket bi kirina xwe, bi gotina xwe, bi cilkê xwe, bi her rengekî xwe wekî wa lê biketin, ev e hingê dê lanet li ê te kirin, dê te dûr ê xistin ji rehma Xwedê bi gotina pêxemberî silav li ser bin. Şerîetê me berê me dete rêkê dirist. Îslamê ew tiştê bi Îslamê da hatî behsê hemî tişta ye, tiştê baş berê me yê dayê û tiştê xirab berê me yê jî welgê rey. Xwedê emir diket ya eyyuhellezîne amenu udxulu fîssilmî kaffe Ey gelê Xwedan îmana hîn we net Îslamê da ji hemî rexa be. Wêca jinka bisilman jî wextê tiştek bo bête gotin, Xwedê ho gotî, Pêxemberî ho gotî sallallahu aleyhi ve sellem, Xwedê Teala'yê ho gotî, Pêxemberî ho gotî, vêt guhdar bin, guhê guhdariyê guhê xwe bidenê. Nebêjin boçî û çawa û ji ber çi vêt ev mesele nebît. Madem bisilman e, îman heye, dê guh Xwedê te gotina Xwedê, dê guh Xwedê te gotina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Dînê me bo me diyar diket ku Xwedê Teala gelek kerema li gel me kirî. Û jin û mêr pêk bê çêkirîn da pêk ve bijîn. Xwedê emir diket ve min ayatihi en xeleqe lekum min enfusikum ezwacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meweddeten ve rahmeh. Inne fî zâlike le âyâtin li qawmin yetefekkerûn. Ji nîşanêt mezinahiya Xwedê Teala ne ku jinik bi hewe çêkirîn heş heweyê çêkirîn. Jinka ewil ya zelamê ewil çêkirî Adem û Hewa, Hewa ya ji parastiyeke Ademî çêkirî. Boçî çêkiriye hikmet jî çiye Xwedê gotî lîteskunu îleyha da hîn pê ve hewiyên. Heve rehetî û êminahî û xweşî pê hebît. Ve ceale beynekum meweddeten ve rahmeh û rehm û hejêkirin ya êxistiyet mabêne hewe da. Çend bi xizmaniyê mirovanî wextê çêbû, çend eleqat çêdibin, çend têkelî çêdibin, çend rehm çêdibît, çend hejêkirin çêdibît pêk ve digirêdayne vêca ev ê dibîte egerê wê rê rehm û hejêkirin zêdetir lê bêt. Vêca Xwedê emir kir vê de nîşanê mezinahê Xwedê Tealayê tên bo wan kesa ew ê wek ku hizra xwe dikin û li tiştî diçin lê digeriyên. Jinka misilman vê di berê xwe bide tê kanê çi bû jinkê di pêxemberî silav li ser bin hatiye gotin ewa bo wa hatiye gotin emrî wa pê hatiye kirin jinka misilman pê mukellef e ew jî biket. Ew tiştê wek ku Xwedê Teala nehya jinkê di pêxemberî kirî ew nehî nehya bo jinkê di misilman hemya vê di guhê guhdariyê guh xwe bidenê û xwe jê bidene paş. Ji wan tiştê Xwedê Teala emrî jinkê di pêxemberî kirî sallallahu aleyhi ve sellem Xwedê gotê fela texda'ne bil qewlî feyatma'a ellezî fî qelbîhî meredû ve qulne qewlen me'rûfa Wextî hûn taxivin bi axivnê xwe neşkênin. Axivna hewa ya wisa nebît ewî hîn gel taxivin hizirken hînê daxwazek jê diken an hîn sist in dînê xwe da an hewe miradeka xiraba hey. Çunku evê yê yê xirab bi axivnê jî dê lê gerêt ka evê jinkê çi dibêt ka niyeta wê xirabî ye an xirabî nîne. Xwedê gotiye wa gote jinkê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û emr bo hem emya bo me hemyaye bo jinka û zalama Xwedê gotiye wa qulne qewlen me'rûfa hîn axivneka dirist bêjin ya baş. Û axivna baş ew e ya helal bît û mirov zanî dê hesab gel mirovî ête kirin her tiştekê ji devê mirovî derkevît hesab dê gel mirovî ête kirin. Paşê gote jinkê pêxemberî û emir bo jinka hemyaye wa qerne fî buyûtikunne hîn di malê xwe de di akincî bin, pê dirêj nebin, gergerok nebin, neçine wa cihêt xirab. û bê mêrêd xwe jî dernekevin û bê mêrêd xwe xwe jinka bisilman rojêd sunet jî nagirît îlla mêrê wê yê razî bîtin heke rojêd sunet jî nagirît. Weqerne fî buyûtikunne wela teberrecne teberrucel cahiliyyetil ûlâ û gotê newe bît hîn xwe bê sitare ken wekî jinkêd cahiliyeta berê ya ewil bê sitare. Û jinka bisilman dê xwe parêzît. Nabêjît şerm e, nabêjît ka xelk çi bêjît çunku qesda mirovê bisilman jin bît mêr bît Xwedê jê razî bît.